Her ji bo gotûbêjeke bêtir li ser dawîn pêşhatên Sûriyê bi giştî û bi taybetî rojhilatê Çemê Feratê ku behsa avakirina navça aram tê de tê kirin û Amerîka û Tirkiye li ser rêkeftin e, herwiha derbarê tevgera ENKS'ê ya dawî ku li gel Rûsya, Amerîka civiyane û biryar e li gel berpirsên Almanî jî bi civê mêmevendariya Birêz Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Birêz Nûrî tu bi xêr hatî. Ez ê ji gera ango tevgera enekesiya dawî dest pê bikim di dema niha de ku kiriye dema 10 roja de kêmtir zêdetir ji Rûsya dest pê kir tevgera xwe û gera xwe li gel berpirsyarên Wezareta Derve ya Rûsî civiye. Destpêkê de Ji Rûsya me dest pê bikin, di vê civînê çawa dixwênê banghêşta Rûsya ji war e. Ew xalên ku hatine gotûbêjkirin weke di ragihandinê de hatine behskirin, heta çi radeyekê cihê razîbûnê bûn li cem Kurdan. Spas. Zanê ev tevgera ENKS'ê yan cimûcolê dîplomasî ku ENKS'ê di van çend roja de dike, Ewa di çerçewa siyaseta ENKS'ê û stratî yanî tiştekî stratîcî li ba ENKS'ê heye di çerçewa bergiriya doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Belê. Êca çûna Rûsya ê me nisbet me wek ENKS'ê em dibînin yan jî Rûsya di Nav Sûriya de yan rolek Rûsya rolek sereke di Sûriya de heye. Me dît çawa li Idlib, li xêrî Idlib, li Sûçî, li ji ber wê me dît ku gereke Encûmena Niştimaniya Kurdî nêrîna xwe bi zelalî li ser rewşa Sûriya, li ser paşeroja Rojavayê Kurdistanê bigihînin Rûsya yanî û tabî bi şeklekî erênî yanî şand ji Rûsya vegerî lê ya jê muhimtir çûna şaydê şandê û Emerîka. Belê. Çimkî Emerîka bi taybetî li Rojhilatî Ferat yan jî li herêmên Kurdî Kobanî û Cezîrê Emerîka rolek mezin li wê deverê heye û aniha devera germ li nav Sûriya du dever in Idlib e û Kobanê û Cezîrê yanî ew ê ku nav lê dinin Rojhilatî Ferat yan jî Kurdistana Sûriya. Ji ber wê yanî ew çûna ENKS'ê û Washingtonê çûnek gelek muhim bî û tê de tiştin wek dane xuyakirin şandê tiştin gelek girîng Tê de bas bûne yan gotûpê ser çêbûne. Yek jî wek enekese ême em dibînin bijarda yan jî xeyar li mantiqa li Amînê em dibêjin baştirîn bijarde ye bo Rojavayê Kurdistanê çinkê zaminekî dewlî heye Amerîka heye. Baş birêz Nûrî. Di Amerîka ez dixwazim bêhtir ronahî bixime ser de. Birêz Kamîran Haco got ku berpirsên Amerîkî Ji wan re tekez kirine ku Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê xwedan roleke sereke bê di navça aram de û ew rola wê ango Amerîka rola encûmenê di navça aram de bi girîng pesind dike. Bi di vir de çi siyaseta Amerîkî de hatiye guhartin ango stratejiyeta wê di derbarê navça aram heta ku vê gotinê bêje weke ku birêz Kamîran Haco dibêje. Ne ji destpêkê de, ji destpêkê de ti carî nakokî di navberê nêrînê ENKS'ê û Amerîka de ne. Ême her tim ENKS'ê bi etrafa hemiya re em bi şêweyekî erênî bûn. Û bi taybetî ême wextê dewletek wek Amerîka bi wa hêzê, bi wa azametê, ji ji hezar emyala de werê nav Rojavayê Kurdistan deverek amên çêkê, ême em wek ENKS'ê çinkê em Xwediyê doza Kurdî ne, em parêzerê doza Kurdî ne, ême em em mecbûr in yan jî ew siyaseta me ye ku em bêjin ehlen we sehlen ji Amerîka re û Amerîka çi dibêjê bila wa bê yanî. Ême tiştê ku şanda me li Amerîka gotî no ême wek enekesê em hazir in wek xwediyê erd. Enekese yanî xwediyê erd. Enekesê yanî xwediyê doza Kurdî. Yanî wextê Amerîka werê deverik aman, deverik aram ji Kobaniyê heta Dêrka Hemko çêbike, ha Amerîka mecbûr e sê terefa razî bike. Mecbûr e Tirkiye razî bike wek dewletik cîran, mecbûr e eşairê erebî razî bike, mecbûr e cara dî jî min got li ser va ew ê, mecbûr e ehlil mentiqa. Xwediyê mentiqê, xwediyê mentiqê kî ye? Ene kesê ye. Belê. Yanî înca. Ême em rola ENKSê belkî hinek ji xwe re bi çavekî biçûk li ENKSê Pirsiyar vir de ye birêz Nûrî ku Amerîka bo yekem car bi eşkere weke ku birêz Kamîran gotî ku wê xwedan roleke sereke bê û girîng bê û bi girîng jî pesn kiriye Amerîka di vir de. Vêca ez ê tiştekî bêjim. Belê. Ti carê yanê bêjer mirov mecbûr dikin tişta bêjin. Amerîka gihay derecakê Amerîka li şirîkekî kurdî digerê. Belê. Xuya dikê belkî ne wa bê û înşallah ne wa bê. Xuya dikê PYD li dawiya dawî dawiya dawî wê xwe bidê hêla rejîma Esed wê dijî devera aram biskine. Û di îlamê xwe de, di mîdya xwe de PYD dest pê kirî dibêje ême em Kurdê Sûriyê ne û em Sûrî Sûrî difikirin û em hîç qebûl nakin kes erdê Sûriya perçe bike û em hîç qebûl nakin hêzek nêvdewletî were nav Sûriya em ê dawiya dawî Sûrî Sûrî tiştê xwe çareser bikin. Belê. Wextê Amerîka nêrînin wisa dibînê, wextê Amerîka nêrîn wisa dinarê, êca li çi digerê? Li nûnerê Kurda û rasteqînî digerê. Ew nûnerê Kurda ene kesê ew ê ku bi şêweyekî rasteqînî Kurda temsîl dikê. Ha, ene kesê, ene kesê fakterekî damin e ji mantiqa li Amînê de. Ene kesê narê di hembêza rejîma Esed de rûnanê. Ene kesê di hembêza miletê Kurd de rûdinê. Wê di hembêza devera Amên de rûnê. Ene kesê îmkaniyat hene Amerîka baş nas dikê. Amerîka zanê bi hezara pêşmergên roj ê ENKSê hene. Amerîka zanê bi dehe hezara kewadrit ENKSê li Kobanê, li Cezîrê, li Dêrikê, li Qamişlo hene. ENKSê zanê em xwedî rolik dîplomasî ne, em endam in di îtîla di opozisyona Sûrî de, em li Cinêfê hebûn, em li Riyad hene, em ê em ê li li Enqere hebin, em ê li Washingtonê hebin. Yanî ENKSê xwe ferz e. Rejîma Esed dextik li ser ENKSê kirî, pênc sal in kirî terefkî mehkûm. Bes ne wê tim mehkûm bimîne. Belê. Zarfekî nêvdewletî tê. Zarfekî nêvdewletî tê. Tewa e mentiqa Amînê bûye emir waqe. Amerîka û Tirkiya li hev kirine. Divê em wek Kurd fakterekî erênî bin Em ekterekî erênî bin yan jî em nerênî bin. Yanî em îcabî bin lê selbî ême wek enekesê li gor daxuyana pêr roja pêncşemê bi rastî yanî daxuyanek gelek zelal e nerîna enekesê ji Sûriya, ji devera aram, ji ji doza yanî nerînek gelek zelal e me gotî di daxuyana enekesê yan siyaseta enekesê ême em em bi devera aram re ne çikê em naxwazin şer werê. Eger Ewdetil Be'es û rejîma Esed vegerê, eger vegerin menatiqê Kurdî, wê heyfa xwe ji Kurda vedin, wê mecazê rê eger Tirkiye wek Efrînê bin, yanî devera aram, şêweyekî aram e, projak aram e, daminekî nêvdewletî heye, Amerîka ye, ji ber wê ême wek enekesê em jê re hazir in û xêr e Tu carê du cara xêr e Amerîka ehemiya ke dê enekesê û dibêje wê çinkê dawiya dawî wê enekesê li gel Amerîka li gel Tirkiya xwediyê devera aram de. Baş. Birêz Nûrî berdewam behsa vegera leşkerê roj dike. Her deh birêz Brahîm Birro got ku mijara vegera leşkerê roj li ser mêzê ye li gel berpirsyarên Amerîkî hatiye gotûbêjkirin. Amerîka ti bersiva zelal nede û Amerîka tekezî ser wê çendê kiriye gotiye divê bi rêkkeftin Leşkerê Roj vegere gotina birêz Brahîm Birro. Leşkerê Roj di vê navça aram de wek ku tu behs dike Amerîka tekeziyê li ser rola ENKSê dike hesabek ango bêjin stratejiyata xwe de wê roleke sereke bide Leşkerê Rojî di wê navçeyê de yan ne. Amerîka wê razî bê wê karibê qenaetê bi Tirka bêne heta derbas bike. Zanê em dîsa dibêjin eger rejîma Esed û xwediyê rejîma Esed rejîma Esed û xwediyê rejîma Esed û ew mihwere rejîma Esed tê. Eger bihêle devera aram li bakurî Sûriya çêbibe taybetî li menatiqê Kurdî û naftê Li herêmê Kurdistanê Sûriyê eger bihêlin çêbibe, eger şer nebe, bi baweriya min e wê şerekî bikin, wê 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 PYD jî bidin hêla xwe. Yanî wê be. Eger devera aram bû emir waqe, Amerîka fişar kir, Amerîka daxt kir, Amerîka. Li dextik çêkir eger bibê Amerîka mihtacî hêzekî ye li ser erdê. Mihtacî xwediyê mantiqî ye pê re bidê bistîne. Îdare ma Amerîkayê bi teyarê îdara herêmê bike. Wê eskerê xwe bîne piştî tecrûbê Afganistanê û tecrûbê Iraqê Amerîka û tecrûbê Lubnanê, Marînz li Lubnanê çi hat sêre, Amerîka nema yanî wa leşkerê xwe tîdê û pê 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 dewlata yanî dikevê nav kêşan. Mihtacî ceyşê Tirkî. Mihtacî leşkerê roj e. Mihtacî PYD ye, belam PYD xuya dikê wê roj bi rojê ne di va projeyê de bê. PYD projeyek xwe cuda heye. Em hêvî dikin ew jî di va projeyê de bê, li cem me wek enekesê em hazir in bi Mesîhiya re bikin, bi eşaîrê erebî re bikin, bi PYD re bikin eger bikê. Di devera aram de em pêkva bi hev re siyasiyen, îdariyen, eskeriyen, dîplomasiyen devera aram îdare bikin. Baş. Dawîn helwesta Qasedê daxwaz ji rejêma Esed kiriye ku çareseriyekê ango çareseriyeke guncaw bê ji rewşa ku niha navçe tê re derbas dibe bibîne. Ji ber çi PYD di dema niha de rû li rejêma Esed kir ku beriya çend rojan pêşwazî li navçeyeke aram dikir ku berfirehiya 5 kîlometr bê. Niha navçe aram pişta xwe daye berê xwe daye rejêm û weke hemû car rejêma Esed jî Daxwaza wê piştguhê xistiye. Ji ber ku PYD berê gemeya wextê dikir. Le'betul weqt, lîsta wextê. Aniha wextê dît Amerîka cedî ye. Wextê dît Tirkiye cedî ye. Wextê dît enekese cedî ye. Û deverek aram çêdibê, înca Şam nahêlê PYD bi devera aram re bêje erê. Wê nerînik din bê. Û li ji binî wê ez ê tişta bo te bêjim, aniha kombûnin gelek Mixetere li Dêrizorê dibin. Eşairê Erebî, Civînin çi cor birêz Nûrî? Civînin, civînin rejîm li Dêrizorê dike. Li qismê xarê, ne li qismê. Metirsîdar in mebesta te. Gele ew civîn mane çi ye? Mane rejîm wek lemlemtilqiwa dike. Hêzên xwe kom ser hev dike. Eşairê Erebî dibînê, dewaişê kevin dibînê, dewaişê nû dibînê. Tiştna dike, tiştna dike. Pêr Navê min ji wê ji bîra min çû mozifik di Wezaret Xariciyê Sûriyê de li ser televîzyona Rûsye Lyew digot em haziriyê xwe dikin em wan menatiqna ji dest PYD û dest Kurda biz û em qebûl nakin devera aram şemalî Sûriye çêbê û em ê eşaîrê em ê nefîr am li Sûriye çêkin em nahêlin devera aram çêbê. Yanî wextê Şam bibînê Washington cedî ye. û Tirkiye cedî ye wê hewl bidin hewl bidin erqelê di devera aram kin. Erqele çawa bikin? Meselen an aniha bo nimûne serokê Tirkiye û Rûsya hev di dibînin. Ne ji bo Idlibê tenê ye, ji bo devera aram jî. Gelek wê hewl bidin çawa Tirkiye ji Amerîka biqetînin. Çawa devera aram bifeşlînin. Yanî ême wek enekesê em bergiriya doza Kurdî dikin, em keskî texwîn nakin û bila kes jî me texwîn nake. Em dibînin, em dibînin em baştirîn baştirîn tişt li pêş me ku Amerîka devera aram çêkê û em jê re hazir in û em hêvî dikin xêrî me jî jê re hazir bin. Te behsa serokê Rûsya û serokê Tirka kir ku Ne ji bo Idlibê tenê roja sêşemê wê bicivin, wê civînekê li dar bixin û wiha de ragihandin wê behsa rewşa Sûriyê bi giştî gotûbêj kirin. Di vir de beriya demekê Nakokî navbera Rûsya û Tirka de çêbûn ku Rûsya karwaneke leşkeriya Tirkî li Idlibê armanc kir. Weke ku şirovekaran got ku ji ber Tirkiye li gel Amerîka rêk kevtiye bê ku derbarê navçeya aram bê ku rawêjkariyê bi Rûsya bike ango Rûsya piştguhê xistiye û Tirkiye hewl dide xwe ji Astana vekişêne bi eqel xesaer weke dibêjin. Di vir de ev nakokiya Rûsî Tirkî wê heta çi radeyekê astengiya û zehmetiya li pêşiya Rêveçûna avakirina navçe aram durist bike. Ewa ne ne nakokî ye. Ewa xîlafek biçûk ser muhasas til ke'kê ye. Ke'kê parve dike. Min Idlib da te divê te min bicû te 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 Rifat û min bicê û Rîf Heleb bidê min. Idlib derê Rûsya Rîf Heleb nedayî Tirkiyê. Ew yek. Yani ew rojê sêşemê wextê lev wê behsê muqayedata bikin. Ka ez Idlibê didim te, tu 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 Rîf Heleb nadê min. Ya dî wê behsa Şerq el Furat bibe. Wê Tirkiya re hesab werê kirin. Me S-400 dayî te, ele esas tu tu di Sûçî yek da, di di qimê Sûçî lotka Stenbolê, lotka Tehranê, esas em hilfik in, hilfikî îqlîmî ye, Rûsye, esas em nehêlibin projeyê Emerîkî derbas bin. Va tu dihêlê projeyê Emerîkî de. Yanî wê heta kengî Tirkiya kanibê li ser du werîsa bilîzê? Ew jî dimînê dimînê kê pir dayê. Yani ihtimala meselan ihtimala mehwera rejîma Esed û xwediyê rejîma Esed tiştekî din bidin Tirkî bêjin em ê filan mantiqê bidin te dev ji proje Emerîkî berde. Ihtimalat warê din hemû warê din. Dimînê li me de cedît li Emerîkan. Eceb Emerîka heta kijan derecê cedî ne di cîbecîkirina devera aram de. Divê em sewaen cedî ne cedî divê em mewqifê xwe selîm bidin û em dîfa kin û ez spasiya hevalên me, şandê me li Tirkiya, şandê me li Washingtonê ew ê ku herin bi rastî yanî eva herkî proje Amerîkî di di avakirina devera aram de proje proje Amerîkî cedî bibê û û wek dibê ed tenazulî jê re çêbê gereke ene kese îstînfar kê û kamil taqatê xwe li hundir li derva bi kar bînê û û ji wa devera haram re îş bike. Baş. Her duh birêz Nûrî Şandeke Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li gel şandeke Berîtanî li bajarê û hat ragihandin Qamişlo civiya. Naveroka civînê nehatiye ragihandin, nehatiye eşkerekirin, bes civîna şanda Berîtanî li gel ENKS'ê çi xwendin jê re tê kirin ango em bêjin çi mebest jê re hebûn ku nehatine ragihandin. Yani ew jî ew jî yani wextê deverek aram li erdekî çê bikin Emerîka bi tenê nake. Her şirîkê xwe hene. Belê. Te dî pêş wextekê destpêşxeriya Fransî hebû û me wek enekesê me gelek bi şêweyekî erênî pê re ew kir û ew destpêşxerî hinek dibêjin mirî taban ne mirî. Yanî ew jî Brîtanya jî dixwaze dengekî pêxê û Almanya jî wextê dawetê ji enekesê re dike Amerîka ye, Brîtanya ye, Fransa ye, Almanya ye. Evana giştek sîgnal in, giştek sîgnal in ku ew devera aram Wê ne xewnik bê, wê tiştik wê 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 ji bo Kurda bibê. Belê. Xeter di ku de ye? Xeter di ku de ye? Ene kese, ene kese ne hazir bê, ne beşdar bê, ne beşdar bê di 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 şerîketiyê di îdarê va ew ê. Ême wek ene kesê em bi xwe bawer in, em ê kanibin beşdar bin. Metirsîn min ew kir. Metirsîn di ku de ye ku PYD ne bes muşareke neke, dijî xeyarê Mintiqa el Amînê biskine bi hicetê in wela eva projak nêvdewletî ye, projak Emerîkî ye, wê erdê Sûriye parçe bike û em ê em ê Sûriye Sûrîtir bifikirin. Em Sûrî ne û em jî Sûriye Sûrîtî bes Bes wextê derfetik wek deverik aram bû me bibê derfetik ev derfet bila nezêrî bê derfetik fiddî ye lîna fird. Lê baştirîn derfet e. Baş. Eger PYD tenha te xwe jî amaje pê kir, aliya rijêma Esed girt û li dijî navçeya aram sekinî. Ziyanên wê Wê çi bin weka Kurd li ser wê navçeya Kurdî eger hat û PYD xwe ji Amerîka da alîkî û biryarên rejêmê cih bike. Xwe em hêvî dikin xwe nedê alîkî. Eger xwe da alîkî wê zerer gelek bê. Wê çawa yanî yanî wê wê mintiqa Kurdî tûşî şerekî bibê. Wê tûşî şerekî bibê û ew şer jî ême ême di daxuyana Encûmena Niştimaniya Kurdî me gotî bo çi em xeyar li mintiqa li Amînê tefdîl dikin çinkê di va bijardeyê de şer nînê şer nayê menatiqê Kurdî wextê wextê wisa bê wê wê şer werê wê şer bibê Wê wê bi rengekî dî de herê. Ji ber wê yê me em hêvî dikin, em hêvî dikin derfetek bû Kurda hatî PYD. Baş e, ew metirsî jî nîne birêz Nûrî dibêjin ku eger navçe herem were avakirin, tevaya penaberên Sûrî yê ku li Tirkiyê dimînin wê li wê navçeyê cih bi cih bin. Ev jî nabe metirsiyek li ser navçeyên Kurdî li navçe aram de? Ne dizanê yanî wextê deverek aram bibe yan deverek li erdekî li Sûriya yanî xelk mecbûr e vegere. Ême wek Encûmena Niştimaniya Kurdî em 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 hez dikin penaberê me. Li Urfê û li Sirûcê penaberê me û xelkê me û Kobanî hemû vegerê erdê xwe, xelkê me li muxeyematê Kurdistanê hemû vegerin deşta Cezîrê, ser mal û milkê xwe. Di vê de tiştek heye. Wextê xelkê Kobaniyê giş vegerin devera aram. Wextê xelkê Cezîrê giş vegerin devera aram, wê dîsa li Kurdistana Sûriyê em ê bibin ekseriyek ededî kî tê bila werê. Bes wextê em penaberê me li Urfa bimînin, li Tirkiya bimînin, penaberê me li Herêmî Kurdistan bimînin û venegerin devera aram bi hicet wellahî Tirkiya birî û devera aram e û nizanim çi ye yanî wek çawa li Efrînê bûye. Efrînê xelkê me venegerî çinkî hinka ew xelkê vedigerî texwîn dikir. Digot kî vegerê Efrînê xwe yîne. Wê rojê hevalekî me vegeriye gundê xwe Kîmarê li Efrînê. Vegeriye gundê xwe. Dibêjê eva xayîne vegeriye gundê. Baba bû çi? Ha ez dibêjim em ê çawa rê li pêş wa guhartina demografî we behs kir di neşra xwe de. Wextê Kurd hemî vegerin û tu bibê ekseriya sukanî li Kobaniyê, li Dêrîkê, li Qamişlo, li Deşta Cezîrê xelkê me penabertiyê bê lê û vegerê ji xwe tu dibê ekseriyê û eslan tecrûbê Efrînê mana mana li Efrînê penaber. Ka ew tiştê garantîdar birêz Nûrî ku xelk vegerê ev gotina te behs kir ka ew tişt çi ne yanî wextê devera çi were dabînkirin ji we re heta ku deman ji we re çi bê vegerin. Wextê devera aram cîbecî bibê, devera aram cîbecî bibê xelas. Hêzin nêv de. Te niha got, niha mesela Amerîka heye, Fransa heye, Brîtanya heye. Brîtanya û Almanya red kirine ku hêzê xwe neşîne navçe aram. Ne ne ew zanê ew dîblo ragihandin tiştek e. Wextê wextê Amerîka ketiye Iraqê dijî Saddam, gelek dewleta got em wextê hat ketiye hemû vê rabin ji Ustralya de heta Kanada heta Holenda dewlek dewletek musalê ne. Wextê hevpeymana nêvdewletî herê tiştekî deverek aram bikî ev ji hev naqetin. Kengî te dî wela Amerîka û Brîtanya û Fransa ne wek hev bikin. Ne. Ev cimocol e, hereke ye. Yanî yê me ez dibêjim helbet penaberê vegerin û em hêvî dikin penaberê me hemû vegerin welatê xwe da ku rê li pêş penaberin din werê birî bila vegerin wê wek penaber be mesela bo nimûne tecrübe Efrînê întîhaka tene Pirsa min derbarê Efrînê ye birêz Nûrî. Dizil Efrînê dibê çete hene filan giçî lê heta niha mulkiyê emlak emlak xelkê Ğûta hene xelkê Erebê Reqa hene û nizanim ê ku hene heta niha ew erebna penaber in ne xwedî milk in. Wextî derin malekê li dinê dibêje kengî xwediyê malê hat tê jê derkevê. Întihakat hiqûq heme hene. Lê wek heqil mulkiye, heqil temelluk, heqil irs ev nebûye. Îca ev dibêjin da ku em rê li pêş guhartina demografî bibirin gereke xelkê Kobanê û Cezîrê vegerin wextê mentiqa Amînê çêbû. Mentiqa Amînê. Baş e birêz. Demanê ji berê tir nîne. Dawîn dawîn pirsyar ez ê ji te bikim. Me behsa Kobanê û tevaya navçeyên Kurdistanê yê rojhilatê Çemê Feratê me kir. Avakirina navçeya aram garantiyeke Amerîkî ku serperiştiyê bike û vegera penaberan di wê navçeya aram de divê projeya ku tê kirin rewşa Efrînê wê çi bê? Gelo wê ber wê navçeya aram bikeve yan jî bo beşekî bi tenê kêşa wê bi tenê wê were çareserkirin? Xwedê bersiva vê ne destê ne yanî ne destê me de û anha ew bi xwe ew ne zelal e. Yanî çinkê çinkê xuya dikê Sûriya parve dibê. Yanî sahil bûye ê Rûsya û Elewiya û Xerbîl Furat bûye ê Tirka û Şerqil Furat Amerîka û yanî tiştekî tiştekî xuya nîne derbarê tiştekî xuya nîne em niha nikan em hêvî dikin ne hêvî em ê li ser kar bikin ku Rojavayê Kurdistan yek parçe bê ji Dêrîkê heya Efrînê. Em ê em ê hewl bidin lê lê bawer bike yanî hewlin hewldan e hewldan e çinkê dijminê Kurda çi mecalê ji Kurda re nêlê wextê li Sûçî rû dinin Efrînê didê Tirkiya. Rejîma Esed Efrîn da Tirkiye. Îranê Efrîn da Tirkiye. Baş. Yani naxo yani erê Sûriye parça kirin bes Rojavayê Kurdistan parça kirin. Wextên di navalê dinin Şerqil Furat û Xerbil Furat emeliyen Rojavayê Kurdistanê parça kirin. Em hêvîna zarfekî nêvdewletî hebe em hêvîne çinkê di mantiqa nüfûs cuda ne. Xerbil Furat Rûsya ye. Şerqil Furat Amerîka ye. Yanî bûye bûye şibih mustehîl tu ji nava Kurdistana Sûriyê bike yek, bes em wek enekesê hêviya xwe nabirin û em ê hewl bidin hewl bidin ku Efrîn û Kobaniyê û Cezîrê xwişk û bira ne û Kurdistanê Sûriyê yek parçe ye. Baş e, her çend min got dayîn pirsyar bes pirseke dî heye birêz Nûrî. Behsa nêzîkbûnê navbera ENKS û PYD'ê de kirin ji bo yê rêveberiya wê rêveberiya ku werê avakirin ya Rojhilatê Çemê Feratê navça Aram de însiyatîva Ferensî hat, rêkeftinên berê hene. Dema niha de ew nêzîkbûn gihişte çi qonaxê yan jî bi yekcarî hatiye jibîrkirin? Na na. Yanî wextê ENKS'ê Terhî wextê ene kesî qebûl kê şirîketiyê bi xirîstiyana mesîhiya re bike. Wextê ene kesî qebûl kê şirîketiyê bi eşaîrê erebî re bike. Ene kesê ji berê de me gotî em qebûl dikin şirîketiyê wextê PYD bi devera aram razî bê, wextê PYD bi şirîketiya razî bê, wextê texelî bike ji meselê hakim û mehkûm, wextê eleqa xwe bi rejîma Esed re safî bike. Mewqif ji rejîma Esed muhim e. Rejîma Esed dijî devera aram e. Ka PYD bi rejîma Esed re ye bi devera aram. Yanî gelek tişt ji PYD tên xwestin. PYD gereke wa ecwana çêbike. PYD îro gereke berî ene kesê bigote ev devera aram re. Lê Xuya dike, xuya dike û gelek rêkeftin me û PYD bi hev re kirine. Dema niha te tu nêzîkbûn nîne, hewl ji bo nêzîkbûnê hene yan ne? Ne ne ê me derî vekiriye. Deriyê enekesê vekiriye bes ew mixabin nakin. Baş e. Nedikirin û nakin û em hêvî dikin di va derfetê zêrî bo Kurdistana Sûriyê em ya axir derfet e ne derfetê zêrî axir derfet e em hêvî dikin bikin lê mixabin em bawer nakin bikin. Gelek spas ji bo birêz Nûrî Birîm û endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu li gel min bûyî. Gelek spas.